Em dê li ser Tengava Hurmuzê axivîn hîn zanin yanî ji roja ku hatiye girtin û heta nûke girîngtirîn diyartirîn babetê girtina evê gerûyê evê rêrewa avî ya cîhanî meseleya neftê ye meseleya gazê ye ev e du mijarên gelekên girîng in. Lê ji bilî van madeyên ku têne bazirganîkirin, henardekirin û hawirdekirin li ser asta cîhanê 20% ya evê neftê li ser asta cîhanê di vê rêrewa avî de derbas dibît. Kêşeyeka diya geleka mezin çêkiriye, ew jî ser meseleyên kelûpel û ayên xwarinê ne, kelûpelên xorakî ne, madeyên xorakî ne yên ku her ji rojane bigire li ser sifra xwarinê ji têştê firavînê şîvê heta ku wê bigire ku bû mezintirîn tişt, serektirîn tiştê madeyên xorakî tête hesabkirin. Boçî ji ber ku her çi tiştê pêdivî bi meseleyên kiştokalî Li evê rêrewa esma ya deryayî hatin û çûn heye tê de. Li sereta eger em behsê peyînî bikeyin, behsê her çi madeyekê bikeyin bo meseleya kiştûkalî ya giring e. Ev ca evê çi kiriye dema ku rêrew hatiye girtin yan jî ev dûrpêça nûkel ser e, rêgiriyên ku Îran jî danîn nûkel ser in, evê hemiyê kar têkkirin ser bihayan kirîne. Bihayên enerjiyê ez zanim firandîne, gelek bilind kirîne lê bihayên madeyên xorakî jî giran kirîne. Ev ca li gor îndeksê Banka Navendî ya Cîhanî ew dibêjin piştî girtina evî rêrewa yan jî evê rêka deryayî buha gelek bilind bûyne ji pêş yên heyvasê hîn zanin rê hate girtin û heta nûke ferqiya bihay bi hevberkirin gel ya heyva berî wê ya ku dema ku hat çûn ya asayî bû li heyva dû bû nimûne 41.6% Ya enerjiyê biha zêde kiriye, biha giran kirîne. Yên xorakî rêza sê tên bû biha girankirinê lê ev e bandoreka ya ya kurtxayen e ya dirêjxayen demê bihê da dê diyar bîtin. Ji ber ku 26.2% bihayê peyînî giran bûye. Piştîngê dibîte 2.7 sedî ya xorakî. Ev peyîne dema ku giran bît wê gavê dê kartêkirin bîtin li ser cûtiyara. Boçî ji ber ku ev peyîneyê pêdiviye bo madeyên kiştûkalî û berûbûmê kiştûkalî. Yan divêtin wê gavê berûbûmê kiştûkalî kêmtir çînît, berhem bînît yan jî divêtin bihayî giran ket ser wa kesên ku difiroşîtê wê gavê user yan bikarhêner dê wê bacê de. Iraq û Herêma Kurdistan jî dîrînin ji evan kartêkinan. Boçî? Ji ber ku li Herêma Kurdistanê û li Iraqê herî zêde pişta xwe bi kelûpelên xwarinên hawirdekirî ve girê diden. Ev e bû me gelek ya bi metirsiyê behsa Herêma Kurdistanê û Iraqê dikem bi taybet. Li Herêma Kurdistanê ev ca beşeke ji Iraqê li gor evan standard û îndeksên ku dê nûke bihawe bêjim. Iraq di rêza 57ê de têtin di meseleyên hawirdekirinê de li ser asta cîhanê. Di henardekirinê de di rêza 39ê de têt. Henardekirin li pêşiyê ye. Baş, ev e tiştekê baş e, erênî ye, pozîtîv e. Lê kêşeya Şemiya Masir ew e, nek bo kelûpelên xorakî ye, nek bo madeyên xwarinê ye, bo Iraq û Herêma Kurdistanê henarde diket. Yanî em pişta xwe bi xwe ve girê dideyn. Ji bilî de tiştên gelekên basît weke hêka yan jî weke pitata bo nimûne. Lê ev e herî zêde 99 sadeya vê henardekirinê bo neftê ye. Hawirdekirin herî zêde bi kelûpel û madeyên xorakî ne. Kêşe li vêrê derdikevît. Dema ku Iraq welatekî nebî pişta xwe bi xwe ve girê di meseleyên kiştûkalî, wê gavê dê kêşe derkevîtin. Her girtineka sinûrî xelkê birsî diketin. Ev ca li Iraqê û Herêma Kurdistanê 101 cûrên hawirdeyê hene. Ev ca hawirdeyê madeyên cuda cuda ne. Evên ku em behs bikin Ji kerefsê têtin, ji reşadê û ji her keskatî û tereyê têtin heta ku girantirîn, bihatirîn madeyê xorakî. Di meseleya xorakê de bû hawirdekirinê, bû înana di nav Iraqê û Herêma Kurdistanê de xorak di rêza sêyê de têt. Ev ca piştî çi? Piştî otombêlan û û madeyên elektronî yan jî yanî pêdiviyên elektronî. Ev e bêguman dê otombêl û û û kerestên elektronî di rêza yekê û duwem de hên lê xorak di rêza sêyem de têt. Ev e jî gelek ya xirab e. Li sala 2024 diyar e bi bihayê milyarek û 640 milyon dolaran Iraqê birinc hawirde kiriye. Bi bihayê 456 milyon dolaran ar hawirde kiriye. 265 milyon dolaran genim hawirde kiriye ji ber ku Iraq pişta xwe bi çekê bi xwe ve girêde di meseleya genimî. 237 milyon dolar jî ça hawirde kiriye. Ev hawirdekirine ev cave kêm bibin sala 2024ê. Dê gelek bandorê ket. Amarên 25 û 26 heta nûke nehatîne belavkirin ew amare li ber dest înin. Yanî me tenê di viya li Herêma Kurdistanê û li Iraqê, Iraq bi giştî çend parey danîtin xerc ket tenê bo hawirdekirinê. Yanî dema ku parên naftê diçine, dema ku naft diçît parê wê têt, ew parê ku têtin hemiyê li hawirdekirinê xerc diketin. Yanî ez çên bêjim sifir jê derdikevîtin ev mesele, ev muadele ye. Ev cav bandora ku li ser kelûpelan û berheman kirî ev girtina evê rêrewê yan jî evê rêka deryayî Tengava Hurmizê çawa tesîr kiriye li ser kelûpelan ser buhayê berheman heftê wêk berhem weke nimûne hatîne wergirtin. Dîvçûna hevkarê me Mehmûd Babanî ye. Ewî diyar kir piştî ku gelek dîvçûn kirî li Hewlêrê û li Silêmaniyê yanî seyr bikin berê xwe bidenê. Her ji elweyê tesîrê diket, rojane tesîrê diket heta ku mezintirîn Henarde hawirde xorak bît, nav bît yan otombêl bît yan iPadek yan mobaylek bît. Li Elweya Hewlêrê buha 18% bo hindek kelûpelan heta 50% bo hindek kelûpelên dî giran bûyne, bilind bûyne. Li Silêmaniyê zêdetir hindek tesîr bûye 4% heta 78% ya kelûpelan buhayê xwe bilind kiriye. Ev e li seranser Herêma Kurdistanê Hewlêr û Silêmanî weke nimûne hatîne wergirtin, weke Duhokê û Helebce jî Helebce belkî nizîktir bîtin ji Silêmaniyê nizîktir bîn datayên wê lê belkî Duhok ji ber ku zêdetir pişta xwe bi Tirkî ve girêdetin belkî bandora bihayan kêmtir diyar bît ser Duhokê ji bilî berûbûn û kelûpelên meselen yên Îranî yan jî yên welatên dî. Ev e bi giştî bandora girtina evê rêka deryayî ye li ser xurakî. Evca çend dirêjtir bîtin zêdetir kartêkirineka xirab li ser diyar bît ji ber ku welateke pişta xwe bi hawirdekirinê ve girêdide.